Avaya ku bi salaye li ser piyamaye vegabuye ciye geçtü guzariye li bajarê Amedê li navçeya Navsûrê de qesra bi navê İskender Paşa hê jî bi heybeta xwe di nava kolanên navçeyê de xwe dide berbiçav. Qesir beriya niha 500 salan hatiye çêkirin. Wekî xaniyê waliyê dema İmparatoriya Osmaniyan û wekî avaya walîtiya bajêr hatiye bikar anîn. Lê niha bûye ciye geçtiyaran. Ev konak Kanuni Sultan Süleyman dönemi bir de 12. Vali İskender Paşa xweda cemale çekiriye. Aslında ve de valilige yani ve de şehir komple kontrol kedine ve de kafe kahvaltı tüya çeşitli işletme çedikin konağıma ortalama 600 sal geçmişe vi heye. Di qesra İskender Paşayê de çil xurfe hene. Darên çinarê a 400 salî jî hê dijî. Heman demî de kosiyek a 100 salî jî di qesrê de jiyan dike. Li gorî rivayetan di qesrê de du kosî hebûne. Yek 150 salî kiriye, niha êk û dijî jî 100 salî ye. Ew jî di hewşa qesrê de di nava xelkê de digere û bala geştiyaran dikişîne. Diyarbakır Dicle Üniversitede de hepsi hep hoca hat verdi. Vana zanın, ya şey vana zanın. Hep ki got 90 saliye, hep ki got 100 saliye, hep ki got 110 saliye. Hemu farklı yaş gotun. Ama hem tam olarak yaşı nizanın. Bonama yaş önemli ne? Bonama hayvana hem koluma altına götüne CM'den katmış ki diye bonama önemli. Ne salevi yaşı meden önemli ne? Ama dibejin ortalama ne salı 90 salı 100 salı 110 salı yani yaşı heye. Li bajarê Amedê di nava Sûrêde wekî vê qesrê 446 qesrên din jî hene. Hinekên wan hatine nûjenkirin, hinekên wan jî xirabe û hatine terkkirin. Hemî qesir û xaneyên dîrokî ji kevirên çiyayê reş a Amedê hatine çêkirin. Plan û dîzayna wan jî dişibin hevdû. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.